Rewşê dest pê kir. Tu bi ser seraser çawa hatî? Saxbî gelekî spas. Zeynep Xan bêguman ne bi tenê hatiye ew û plaqên xwe û Zeynep Xan çi dibêjin ji vî re ez benî? Zîno Xeraf. Zîno Xeraf. Bi fransizî ye yan bi farisî ye? Wala kurd dibêjin Zîno Xeraf, dibêjin stewane, heta bi plaqa re dibên stewane, dibên qewan, dibên sêlik. Yanî ew cîhaza wê zêdetirê em li bakur dibêjin Plaqçalar. Plaqçalar. Lê bav û bapîrê me yê lê godar kirî dibên Zînoxeraf. Erê em bêjin plaqçalar bila Urfayî jî fêm bikin. Ser sera ser çava hatî. Zeynep Yaş ev e 24 24 sal heye borke ne. 24 sal e ber hevkarî dike. Çi kelepûrên kurdî hene, çi dengbêj û stranbêjên kurdî hene ew li pey şopa wan dikeve û wan berhev dike, tîne, deşîfre dike, li ser wan krîtîka dike û analîza dike. Bi rastî jî karekî gelek gelek baş dike. Ambiyans xweşê te çû. Amed bi kevirê xwe, bi hewşê xwe navdar e bi Niha rastî. serî de di serî de Amed yan Diyarbekir? Yanî em dilê me de Amed. Em hemû bi hev û dî re gelek cara dibêjin Diyarbekir. Erê. Lê bi rastî jî dilê me de Amed e yanî. Mesela çima bê aman Diyarbekir çar dergeye mala min. Ji min re got çima te dibê Diyarbekir? Bi rastî jî Amed jî Diyarbekir jî her kes dibê qey Zeynep Xan Diyarbekir peyvekî bi tirkî ye. Halku Diyarê Bekir yanî ê Bekiran, belkî malûmatê te li ser vê yekê heye. Lê çi Amed çi Diyarbekir ev bajar bajarê me ye û em jê hez dikin. Tu bi ser sera ser çava hatî Zeynep Xan. Sax bî, Ara te gelekî û spas. dibên çi navbera te û koronayê çawa ye yan na? Ber bi te ve û ber bi cîranê te ve û derdora te ve hatiye yan na? Bi rastî şükür heta niha em parastî ne. Yanî li Diyarbekir em lê rast nehatine. Ev şansek e ku heta vêga bi aliyê me de nehatiye ji ber karê min di esas eger ez bêjim ez jê tirs nakim yanî muzeyê dixebitim. Tu tirsî yan na ji koronayê? Wellahî natirsim. Wellahî natirsî. Yanî lê miro bêguman vê karesatê dibîne wek Bîra we bê wextê dema nû DAIŞ derketibû te dê ew cil û bergên wisa bi nana ew cil û bergê sor yê pirteqalî wisa li kesan dikir û dişewitandin û ew wehşeta wê dixweyiya. Vêga jî ew mask û ew wek wehşetekî li miro dixweyê û miro dibizde bi rastî yanî ew miro dibizdîne. Tu rojê çend car destê xwe diçû? Ez zêde ewk nakim. Heta ji min tê ji ber zarok hene, heta ji me tê em bi paqijî em xwe radigirin. Lê belê wek ji bo pêşerojê de jî ew nexweşî çênebe miro re. Di psikiyatriyê de qeleqî nabim yanî. Di psikiyatriyê de nesaxiyek heye ji re dibên obsesîv kompulsîv. Yanî ew çend curekî wî hene lê curekî wî jî tu bi paqijiyê dî dîn dibî. Yanî pir û ku tu destê xwe dişû, tu dibê gelo mîkrob gihişte min, vîrûs gihişte min, bakterî gihişte min. Tu çî derva tê tu dibê gelo gelo min bi xwe re hinek vîrûsa hanî nehanî. Lê aniha tam yanî bi rastî jî ortamekê wisa çêbûye ku xelk hemî bi eger ji koronayê derbas kin jî ev obsesîv kompulsîv nesafiyekî giran e û metirsiyekî li ser jiyanê ye. Ez bi xwe ez wiha bi nav dikim yanî dema ez diçim dikana em tişta dikirin ez wan xanima taybet dibînim gava wa dîtol û tiştan çamaşır suyu em tedê dibêjin û wan dikirin ez pê difikirim ez dibêjim gelo wê ev hemî herin ku derê wê biherikin çemê Dîclê piştî demekê bi rastî endemîka Çemê Dîclê wê biguhere. Em ê wê dengê em ê bi xwe ji bo xwe jî xira kirin. Saet xweş dîtinekî enteresan bû. Di destpêkê de çaya me li ser pelan e. Tê çawa vexwî çaya xwe? Gelekî spas welayî ne xirab e. Li ba we zilam tijî dikin yan jin tijî dikin çaya yan na? Yanî em bi hev û dî re êdî em hîn bûne em dixwazin wê hemahengiyê çêkin. Ez ê tijî kim ji te re bi bi eşq û şewqekî ez berî. Gelekî spas. Hêjayî Zeynep Xan. Ev e wek ku me got ji 20 sala zêdetir e tu berhevkarî dikî, berhevkariya kelepûra dikî. Di destpêkê de em bêjin tu ji ku derê yî? Zeynep Xan gelek kes te nas dikin ha. Yê ku li me temaşe dikin belkî gelekî wan jî jin aha Zeynep Zeynep ya ji derketiye Zeynep Zeyneba me derketiye. Lê ê ku te nas nakin jî miheqeq hene. Ê ku te di vê programê de dê nas bikin hene. Zeynep Yaş, tu ji ku derê ye ez benî bi eslê xwe, binemaliya xwe? Em weke binemal em bi eslê xwe ji Sêrtê ne. Eslê esil bêguman em nizanin tam lê belê Tê gotin ku di dewrê gelekî spas saet xweş. Dibêjin ku dewrê çend yani em heta heft babkê xwe em dijmêrin ku em li ciyê xwe bûne. Heta zêdetirê wê jî wekî di dibêjin ji aliyê başûr ve ber bi aliyê Sêrtê ve hatine. Dema hatine ji pira Kezerê derbas bûne. Wê çaxê Sêrt li ber talanê bûye. Ew jî xortê we pir bûne û çûne talan li bajêr vegerandine. Ji ber wî qasî ciyê gundê me wek diyarî dane wê binemala ku ji derve hatî lê ava kirine û navê gund danîne Eyn Beran. Eyn Beran. Eyn Beran. Gundê Eyn Beran ber bajêr de ye, bajarê Sêrtê de ye. Ez ji wî gundî me. Herêma we wê navçeyê aliyek ereb e. Koçer hene, êl eşîrên mezinên yê giran jî hene. Ku nimûne Xerzan ku em dibêjin Xerzan jî tu jî baş dizanî ku serboriyên şerê navxweyiyên yê Kurda gelek zêde çêbûye li wan dera. Yê Pencînariya û yê Elikiya û yê Babosî û Siloqiya yanî ew mintîqekê hene tevlî hene ji ber ku transît yanî li ser cîhekî ye ku dibêjin xaçerê ye. Li başûr çi jê re dibin mefreq dibêjin yanî yan? Mefreq. Çîro mesela çîrokên wek yê Filîtê Qutu, ê Emê Gozê, kuştina wan, talan birina wan yê Silêmanê Mistê welhasil gelek gelek. Ji aliyekî de ew, ji aliyekî de çanda ereba, ji aliyekî de çanda koçeriyê. Keldanî hene, Suryanî hene, Ermenî hebûne di wextê xwe de, Êzîdî pir bûne. Hemû li wê deverê ana ciyê em şûnwarê em li serî ne. Ew çand bingeha hemiya li wê dirê heye. Çi dibêjin ji wî mintiqê re? Em dibêjin Anqos. Anqos. Anqos belê. Anqos beşekî êzdiyê Anqosî jî hene. Bo nimûne bawerke sala borî emrê Xwedê kir Keremê Anqosî. Belê. Li Kurdistanê jî min wî dîtibû. Wê deverê çûne. Yanî ev devera ku ciyê me jî em lê dijîn. Tedî devoka me jî ji xwe em ne wek ya bi temamê xwe ne wek ya Xerza ne wek ya Bota ye jî. Em di navbera her du çema de ne û ber bi Çiyayê Reş heta digihêje Bamert heta dikeve aliyê diyê çem de digihêje serê her sê çemên ku ji aliyê Bilîsê tê û çemê Kezer û Bota digihêje hev û dê û ber Dîcleyê ve diherike. Heta bi wê ew dever tev de Yanî wek Anqos tê te naskirin. Tu li Eynberanê ji dayik bûy. Belê. Heta çend salî tu li gund bûy? Heta 12 13 salê xwe li gund bûm. Te strana ez keçikeke gundî me lo te digot te ji xwe re yan? Wê çaxê me bûyê nizanibû. Zarokatiyê te çawa derbas bû? Bi rastî zarokatiya min ji bo zarokekî Ez dibêjim belkî baştirîn zarokatî bû. Ji zarokatiya te de çi di serê te de maye mesela? Zarokatiya min de tişta herî zêde di serê min de mayî bi rastî yek weke zarokekî ez têra xwe leyistim. Çi bû leyistikê we çi bû? Leyistikê me em bi gelek tişta dilîstin. Yanî her demsalek ji bo me sebebek bû ku em dilîstin. Mesela dema em diçûn mektebê Yê me em diçûne gundê me yê jortir heye vêga navê wî Ciwanika. Navbera me de ziyareta me ya gund hebû kaş bû. Em sê wexta em li ser wê ziyaretê dema em diçûn û dihatin sê wexta ji bo me cê kaşkaşokê bû. Biharê ser giya de me xwe dixişand. Havînê ser xizrika de me xwe dixişand û zivistanê jî ser berfê. Zaroketiyekî taybet bû. Mesela morik dilîstin, em tavşê dilîstin, em me jê re digota qidîsk em dilîstin, em dehan lîstikê kurdî hemû di jiyana me de hebûn. Mirov çima her tim mirov çima xweziya xwe bi rojên berê tîne? Ji ber çi ye? Ji ber ku ev pirsa min muhatabê wî yê sereke yekemî tu yî. Ji ber ku tu jî li pey van ketî. Belê. Yanî bi hezaran niha stranbêjên min derketine wiha pirça xwe porê xwe wek yê min şil dikin çin devê behra keçikê ciwan. Ji klîba çêdikin û ha ber bi hevan diçin temam. Bi amûrên enstrûmanên xerbî klîbên wan hene tu lê dinêrî dengê wan di warê teknolojiyê de gelek gelek baş. Lê em xweziya xwe berê tînin û Zeynep Yaş wek ku min got girtiye bi van plaqên kevin ku êdî ji tedawilê rabûne û tamîrata va dike. Yani heqeten ji tamîrat jî yani yani diya wî tî bar ke. Ji bo çi? Yani ev çi heste ku ev plaq, ev kevnarê kevin çi ye ji bo însan? Însan çima xweziya xwe her tim bi kev tiştên kevin tîne? Pirsekî hêja ye bi rastî. Pirsekî girîft bûne. Yani em civatekên ku bi zarkî em perwerde bûne. Bi devkî em perwerde bûne, bi suriştî perwerde bûne. Me li medresa û mekteba û li dera zêdetir medreseyê me, mektebê me yê herî mezin, medreseyê me yê mezin malbat bûne. Mala mirov de bûne yanî. Bavê min ji muzîkê pir hez dikir. Yanî mirovek bû ku wisa ew kelepûra kurdî ya devkî ji me re li hestê me dinexişand bi rastî. Yanî wê dihişt ku em Gelek tema tamê ji çanda xwe bistînin. Yanî ev virus ev vîrus ji bavê te gihişte te. Ez dibêjim virus heqeten jî virusekî vîrusekî ye. Belê. Tu tu dikarî belkî di jiyana xwe de her tiştê biguherînî yan jî di hindek tiştê xwe bifetisînî baş de bavêjî payînekî lêxî lê tu nikarî dev ji Mehmed Arifê Cizîrî berdî. Welleh bîllah ew kesekî ku carek gihiştibe wê esaletê, carek gihiştibe wê nexweşiyê, ew şêrpence wê girtibe, ew vayrûs ku heger laşê wî an jî wê girtibe. Gerçî wî zêdetir e ji ber ku keçên Kurdan zêde zêde ji wî edebiyat hem ji edebiyata klasîk hem jî edebiyata devkî yanî ji muzîka klasîk dûr ketine. Wek pênceşêre wek vayrûsê însanê bernade. Jineka Kurd ku Heqeten nimûna wê kêm e û xebatê te jî xebatên kûr in. Ne wisa ser rû. Tu lê dinêrî niha bûye mode her kes behsa dengbêja dike, her kes behsa kelepûra dike dibêje min xebatekî kiriye, min antolojiyek derxistiye tu lê feşil yanî tiştê ku hatine gotin deh cara, sad cara dubare dubare. Lê Zeynep Yaş tu çi dikî? Xwenaskirin civata xwe naskirin e. Civat gava tu civata xwe tu Paşeroja xwe, pêşeroja xwe tu bixwazî baş nas bikî, divê tu hafizaya xwe baş bizanibî. Zeynep Xan, heger ku Kurd mesela bo bo nimûne Kurd Tehsîn Taha ji bîr kirin, Erdewan Zaxoyî ji bîr kirin, Elî Merdan ji bîr kirin, Hesen Zîrek ji bîr kirin, Mehmed Arif û Hesen û Meyrem Xan û Elmas Xan û û ê vê dawiyê jî Mihemed Şêxo wê çi jiyana wan kêm be? Wê serpêhatiya bav û kalê xwe, wê kûrahiya zimanê xwe, wê çanda xwe, wê hemû bilikume. Ev yek stranbêj ê ya jî ê ku niha bi îdiaya stranbêjiyê derketine ku vana ji van hayîdar nebin dê muzîkek çawa çêkin? Yanî muzîk dengê dîrokê ye. Dengê hebûnê ye. Dengek dengê hunerê ye ku dest xweş gelek spas. Dengê jiyanê temamê jiyanê ye. Serboriya jiyanê ye. Ji bo Kurda muzîk tenê ne ew e ku rîtmek e. Muzîk dengek e ku kodê me ne. Em dixwazin di vê hewşê de bi rastî jî li ambiyansa me jî tê. Gelekî xweş. Plaqekî ji me re dane serê ewha yek deqekê em guh bidinê. Em guh bidine kê? Te çi plaq ji me re haniye? Kîjanê hûn dixwazin? Çend hene. Yanî gelek hunermendê me yê ku em serî xebatê dikin hene. Ez bawer im Huseynê Farê vê hewşê Bi têlî wê ne xirab e ne wisa? Were têlî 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 têlî. Farê gundekî bajarê Amedê ye yê navenda bajarê Amedê ye temaşevanên hêja Huseynê Farê ji re digotin Huseyn Tutaq ne Zeynep Xan? Tutal. Tutal. Têlî dibêje. Belê. Dibên têlî gelek nexweşik bûye rast e yan na Zeynep Xan? Babê wê dibêjin ku têlî re ev stran daye gotin. Ji bo têlî daye gotin. Ji bo ku xazgînî jê re derkeve. Di malê de dibêjin maye. Têlî, em têlî gudarî kin navê hewşê de xweş diçe na? Baş e. Ez ê bi sire sibê radû ji xewka şerîn ba dikim dibêjim têlî bi nava rojê dibêjim têlî bi êvarê dibêjim têlî bi saetê bi gavê bi deqê bi saniyê ji axir û ketina dilê xwe ra wez ê ba dikim dibêjim têlî Lê lê têliyê mal xirabê wele tu hurî bozî beyazî xalisî muxlisî beytulemînî tu kiêlî le nad û neh îmze li ber navê te lê ketin li ba dilê min dîsa tu yê pir şêrînî mal xirabê wele tu kiêlî tu yê vê sibê li qarşî çavê min sekinî ez nizanim tu qîzî we nizanim tu bûkê nizanim tu jinebiyê serdev û lêvî te yî bi xêlî Wî sal sala 70 ye dilê min ket te çima tu yê xwe ji min vedişêrî lê lê malxirabê heft heb birayê te ne heft heb xwingê min ji bona xatirê çavê te wezê ji te ra têkim ber têlî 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 têlî. Zeynep xan ez tiştekî meraq dikim yanî çima dengê van plaqan ewqasa safî ye? Mesela têlî bi dehan caran li ser kompîterê di seyarê de min guhdarî kiriye lê Ev deng tiştekî cuda ye, ji ber çi ye? Ji ber cîhazê wê yanî wextê têtin qeydkirin bi analogî hatine qeydkirin. Dibêjin analog bûn dihate qeydkirin berê ew kêwa hebû. Ew wek em dibêjin tedî ew ka gramofomê ew ewa wê hebû qutiya wê hebû. Hunermenda devê xwe dixist ber wê qutiyê. Û bi wî hawî yek ser deng diçû ser bê bê tiştekî dîjîtal bikeve navberê, dikete ser pîlaqê de. Zeynep Yaş, Kîjan bajar e bajarê te yê sereke? Bajarê xewn û xeyalê min Diyarbekir. Baş e. Bajarê xewn û xeyal e. Qehreman na te yan jî qehremanê te yan jî qehremanên te Kî ne, kî ye, kê ye? Meyrem Xan yek ji wan hunermenda ye ku ez tu carî jê aciz nabim. Ev ne bi hestekî femînîst vê dibêjî yan? Bêguman ez bi wê dibêjim. Ez bêjim Mehmed Arif, tê vêga ana tê bêjî ka em stranekê ji Mehmed Arif û em ê bawerim wê bername me jî gelekî bêtirê wê em ê behsa Mehmed Arif di vir de bikin. Te got tu ji kê hez dikî? Tu zanî surprîzek ji bo te jî heye yanî. Te got kî ye Ez bêjim Meyrem Xan Hesen Cizîrî ye. Hesen Cizîrî yan Meyrem Xan? Meyrem Xan e. Yek ferdekî. Em dikarin bêjin ez dixwazim rastî ez dixwazim stranekê heger ez bêjim ez ji gundê xwe bêjim. Kîja? Ez strana ez gulim wez gulim. Kîja? Wez gulim wez gulim kurko were wez gulim wez gulim wez gulim zalma were wez gulim xizêm û qerafilim kurko were wez gulim xizêm û qerafilim zalmo were wez gulim delala li ber derî me zalmo were wez gulim Heçî hat û çinî me kurko were wez gulim. Allah! Saeta te xweş be wala me nekarî em li ber te lêdin. Min nizanbû surprîzek wisa. Lê lê tu zanî hindek deng hene kêm in, hindek deng hene zêde ne, hindek deng hene tesîra wan heye, hindek hene wisa hez in. Dengê te xweş bû ne xirab bû. Gelek spas ji bo tevlîbûna te. Gelek spasiya we dikim. Saeta we xweş û vê ambiyansa xweş û hewayê xweş û civat û sohbeta te ya xweş ez jî kêfxweş im bi beşdariyê. Temaşevan hêja bi vî awayî em ê ji niha ji nav hewşê ji we re bêjin bi xatirê we lê sibê dîsa di bernamekê din de bi mêvanekî dinê bi babetekî dinê bi sohbetekî xweş em ê dîsa li pêşberî hev bin heta sibê bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.